Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe Fethullah Gedo bavê zaroka revandî ya bi navê Sema da ku bêhtir hûrgulyan em jê werbigirin. Birêz Fethullah dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Dixwazin ji te bizanibin tu bi hûrgulî ji me re behsa revandina keça xwe tu ji me re bikî ka keça te çend salî ye, kengî hatiye revandin, çawa hatiye revandin? Destpêkê silav û rêz. Silav û rêz. Qenatê Ark re ji hemû temaşevana re roja lehdê 19 meha 12 2020 keça min talba sefê 11 Keça me telefona çimirtên bibûr. Keça me talba sefa ya za ilmî ye saet 8 û ribik ji malê derket wê here dewra xwe. Di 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 madê wê dewre hene piştî nîv saetekê cîrankî me hal derî xist. Belê. Piştî saetekê cîrankî me li derî li derî xist go go heyra vanik spî Keçikek bi emr biçûk çixarê vedixwe, dajo û sê keçikê dipêre li sema sekinîn û da lê sekinîn û wext şoxlê pênc deqakî wek hîwarkê deqaba wa çêbû û va ez hatim ez ji te re dibêjim. Em jî wilo bi lez wilo serê şarê teqrîben 100 metrokî dûrî mala min e. Elmon çû em hatin malê em ê çi bikin me nas kir ev karê dibi di herêma me Kurdistana Sûrî de karê ciwanên şoreşger in. Me ji telîfonê xwe ve kirin me birayê xwe re pismamê xwe re destpêka telîfonê bi rastî ji mamoste Salih Gedor min vekir pismamê min û xalê keçika min Sema ye û em bi me Hesekê riştexirîn û bi hinkê dir riştexirîn û itminanok merg gotin ku wê şorê du sê saetkî yê wê bê mademê wilo yê û ew du saet bû sibe û sibe got danê êvarê û danê êvarê got wilo heta em giyan roja 28ê mehê ew jî diriya piyadê PYD'ê re û diriya kadrê ê mehellî û hinkê ji derve û camêrê alîkarî gibmer re wêneyên vîdeo kulo kurt vîdeo wilo me şawê anîn ji me re û çend xetê nivîsandina wê wilo wek itminanê ji ca wê ji me re nûçe me yê li Medînet Şebabê û em nakin lê em ne em tenê ne xelk ser me hene û di bin me re hene û di bin muraqebê de ne têna xwe li me fire bikin rokê didwa û keça we bê mala we û em hêvî dikin ragihandin û qelabale û îş nakeve xizmeta keça we de em jî li bende wêna man. Bi kerem kin. Rewşa wê ya tenduristî çawa ye? Yanî we jî daxuyanî belav kiriye li gorî agahiyan ku rewşa wê ya tenduristî gelekî xerab e. Birayê delal keça min Sema ji 2013 di wê çaxê emrê wê 8 salê raporê textora min re ne Doktor Ahmed Cuweyid mesûl ixtisaî nimû wel ğided û Doktor Rawan Temo ixtisaî nimû wel ğided heta sala 21ê ez mualeca qîza xwe cem wa her dua dikim piştî heme dumûr û daaf fî nimûl îzam wel feqerat û wezin sivik û bêqewet li keçik ku xwendina xwe di xwe teaband û dinicihî sal bi sal baş bû. Di di 2016 di her du textora ji mir got ku sedema zîfbûn û nedirêjbûna keça te hala nefsî yê û ji min pirsî ka çi çîrokê nefsî di aîlê de hene em em ji wek bav me wilo Doktor Mahmud Bedirxan exisayî emrad li esebiye û nefsiye û xas bi zaroka me mualaca wê kir û di teqrîrê danî tuanî min iktiyab had û izle û intiwaiye û daniyê nû iltîzam dermanê xwe nedikir ca wê harsa wê bû ez harsê wê bûm çilo hars yanî wilo tim di bin çavê me de bû nû dermanê xwe bixwaraya û wêna jî gelkî ji dermanê xwe aciz bû min jî lêkolîn çêkirin nexweşê nefsî tim ji ji. Xwarina dermana ji bo keça min nexweş e, muwalîdê 2050 ye, emrê wê ya 16 salî ye, zarok e. Yanî wê bi çi heqî, bi çi mafî, bi çi qanûnê wê keçê me a me û a hemû Kurdê Kurdistana Sûrî û zarokê wa ji hembêzê bav û dayikê wa derxînin ser kursiyê wa xwendinê derxînin ev çi qanûn e, ev çi heqe gidane xwe bi vî şiklî taban em ê nesekinin kerem bikin. Birêz Fethullah kê soz dabû we, kîjan alî soz dabû we ku wê zaroka we ji we re were vegerandin? Ê walla yanî ez ez naxwazim ez navê wa ji şexsê bêjim lê Nava nebêje birêz Fethullah. Dezgeha bibêje, aliyan bibêje. Mehê vîdyo vîdyo û kurtnivîsandinek ji min anîn û duriya camêr nare û hevalê wa bûn û kadrê wa yê mehellî bûn û û kesê PYD'ê bûn ev karaya kirin ji min re ji bo dostaniyê ji bo wilo û ez ana ew vîdyo li cem min ez karim vîdyo Standina wê şanê wek mana di bêrîka min. Belê. Niha li ku derê yanî li gorî agahiyên ber destê we li ku derê ye keça te li ku derê ye? Walla dengê ne gelkî xweş tê. Niha keça te li ku derê ye? Li kîjan li cem kîjan yanî li kîjan bajarî ye? Nizanim dengê min diçe yan na. Birêz Fethullah tu dengê min dikî? Li bajarê Qamişlo li Medînet Şebab, li Medînet Şebab ji me re got li Medînet Şebab li bajarê Qamişlo ye û heta wilo ji me re gotin ku ku cê wa piştî çend rokî wa rêyê Qereçox dikin wa rêyê mezraa keyê li ba Tirbesipiyê rêkî gebeka dikin rêkî girbawî dikin hinek dirin aliyê Tilbê der bes wilo gotin û Me me wek giliyê xwe mekteba mafê zaroka. Hûn çûn mekteba parastina zarokan? Mekteba mafê zaroka li Hesekê Xalid Cabir me wesiqandiye li cem wezîr li Şiûn el Amil Hisên el Elî me wesiqandiye. Cem me esayîşa giştî me wesiqandî, cem esayîşa jinê me wesiqandî, li cem saziya pîrekê cawê çûyê gilî kirî hûn mesûlê eleqatê îctîmaî ne hûn dihet tedexulê heme tiştê dikin çima necma hanê wê ev zaroka hanê hatiye xetifandin hûn nabin alîkar bimarin. Kerem. Banga te çi ye? Peyama te çi ye? Di rêya kanala me re tu dikarî bigihînî. Hevalê delal deng ne safî ye. Banga te çi ye? Rîsala te çi ye? Tu dikarî di rêya kanata me re tu bibêjî. A ser çava. Banga me ji hemû saziyê mirovantiyê Ji banga me ji munezematê hiqûqî re, banga me ji munezematê gimehnînê bi hiqûq tifl wel umûme, ji UNICEF re, ji Human Rights Watch re, banga me ji ji muesesatê Umem Mutehîda re, banga me ji hemû çalakvana û siyasetmedara re, banga me a ser vê zê bi taybetî bisekinim ji ehzabê Tevgera Kurdî Sûrî re çi çi kitla Encûmena Niştimanî Kurdî be çi ehzabê YNK bin çi ê ji dervî bin banga min ji PYD re ye banga min ji Mezlûm Ebdê re ye min hêvî dikir girêz û îhtiram ji wê nemza xwe re gi 2019 neqaba xwe û Umem Muttehîda de Di bin enwanê qedexkirina eskeriya neçar ji zarokê kêmî 18 salî re ji qaidê YPK'ê re di 2015 de menesa Cenêv di weqeandî di nefsa mijarê de zarokê kêmî 18 salî qedexeyî Lê lê di vê siyaqê de wek qanûnî wek ez di kulîvan wek siyasetmedar em tev di em zanin yanî di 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 dema şerê navxweyî de nav dema şerê navxweyî de û û derbaskirina zaroka dikeve wî siyaq. Iraqê xanet cerîme munezeme de dikeve wê xana gel atfal ez wek bav ez wek bav ne dawa Sema tenê dikim ez dawa heme zarokê Kurdistana Sûrî dikim ez dawa û ev kiryar bisekinin ez dawa evê dibêjim Zêdî qanûnê ne, ev ciwanên şoreşger ji dervî qanûnê ne, kes hukm li wan nake. Baş e ev ciwanê şoreşger ew heşkere dibêjin divê ez kî me. Ew ciwanê şoreşger radijin ala pkk wêneyê Abdullah Ocalan û dirin sêmalka. Ew dibêje ez pkk me. Baş e tu çima nabêje ew pkk yî? Baş e ew pkk yî û biryara xwe ji dervî sînor distîne. Wê kengî, wê bi çi rengî rêk yekrêziya kurdî here serî? Ne ji berê di me digot, me digot wextê em Kurdê Sûrî ê zarokê Partiya 57 min li hev dû kirbaya, sîwan PYNKê baya, wele ENKSê baya, wele ê ji dervî wê baya. Lê tedexulatê ji derve û icimdatê ji derve nahêlgî hiwara Kurdî Kurdî bigihê hev. Û ev kiryarê ciwanên şoreşgerî gi PYD û pkk wê rîayet dike. Gardî banga min ji mezlûm re, cê rêz û îhtiramê ye heta ana li cem miletê Kurd. Ez hêvî dikim gi hîfazê ser vê rêz û îhtiramê bigire. Ez hêvî dikim gi lehma wetenî Kurdî biparêze. Ez hêvî dikim li întîma el Kurdî gi bi wê nerînê gi hîn li hevdû binarin. Yanî ne dawiya dinyê ye û em zanin bi çi lîskana dibin zarokê me, kezeba min e, dil û gurçkê min e, em gepa nanê devê xwe, tûtinperesiyê xwe digihîn me, em dixin xizmeta xwendina wa de. Di wextê de lixa telîmê kirin û telîmê ku edlij me got ya bo em feqîr dibin xem nake. Lê lê tu nahêle ki zarokê min jî bimîne zarokê min, keçika min jî bimîne keçika min. Xebera keçika min jî bike li hundirê ecindatê xwe de. Keçika min cê wê na dibistana wê ye, meqedê wê girasê ye, mala bavê wê dayika wê ye, usra wê ye. Kirim. Gelek spas ji bo beşdarbûna te birêz Fethullah Gedo. Bavê keça revandî ya bi navê Sema ji Qamişlo tu mêvanî bû. Bêguman em jî bêvîne ku peyama te bigihe. Gelek.